Di vê kevanê de radiwestim ji hêja Diktor Bêwar Xinisî şarezayê wizeyê dipirsim. Diktor Bêwar gelek bi xêriyatiya Kurdistan 24 dawî civîna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Davos hewadî digel Wezîrê Enerjiya Îmarata Erebî bû. Di demekî de ku Îmarat serçaweyên wan yên dahatan çavkaniyên dahatan zêdetir ji 70% ne ji enerjiyê ne ji berhemên dî ne ku pêşdexistine li welatê xwe. Bi raya te ev civîn û pêşdexistina peywendiyan di vî warî de dikare çi qazancekê bigehînî te Herêma Kurdistanê? Belê zor spas bo vê çavpêkeftinê. Bariya me ew e derfeta korbûna korbenda ya aboriya cîhanî baştirîn derfetek bo hemî welatê pîte pêşketina jîn û jiyanê dikin bo welatê xwe li wan jî Herêma Kurdistanê ke pişêtin Qazancekî baş li serboriya welatê Kendavî biket, ew ê di salê 67 li me paşketîtir bûne, di qûnaxeka kurt re gelek pêşketîne bi rêka pîtepêkirina bi hemî kar hemî kertê dîtir ji bilî nift û gazê we ew dahatê şwêrê dihat xerc dikirin bo pîşesaziyê bo kişt û kalê bo Geştûguzariyê, bo pêşêxistina aboriyê, rêxistina welatî. Em serboriye bo me wekû wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê Serokê Hikûmetê hing dibînin zorbe li gel berpirsirê bala yê welatê Kendavî gelet rûntexarê û eve nîşanê hindê ye ku berjewendiyeke hevpişik ye hey ew taybetmendiyê Kendavî heyn ku Kendav pêşketî Ew li yê siruştî û yê beşerî li Herêma Kurdistanê jî hin îhtîmal e baştirî şiwa bin ha. Lê ev derfete derfeteka zor a baş e harkarî. Bariya me ew e eger ev harîkariya bête kirin herêmek li welatekî wekî Dewleta Federal a Iraqê pêşkevî dê bîte pêşkevtin bo hemû Iraqa Federal ve ve dê bîte palderek bo çareserkirina gelek kêşet yê Iraqê jî bi rêka pêşketina Herêma Kurdistanê de Doktor Bêwar. wan kertê ku tu bişê belê. Weke şarezayekê wizeyê bi reya te heta çendê derfet heye bo pîşesazîkirina wizeyê enerjiyê li Herêma Kurdistanê digel van welatên Kendavê di şert û mercên ku Kurdistan digel Iraqê derbas dibîtin ji biryarên Dadgeha Federal ji zext û fişarên berdewamên ji vî alî û aliyê dî mûşek têhêne havêtin bo ser kêlgehê û van cihên naftê ku jê tête derxistin. Îmkan tê de ye? Belê. Eger em şilayê zengîniya Herêma Kurdistanê ji babetê wizey ve çi ji nift û gaz bîtin, nifit bît yan gaz bît, ew jimarê hatîne belavkirin, cihê dilxweşiya hemî welatan e ew ê pîtep Ev dabînkirina wizê dikin û wizê jê derê nift û gazê dikene binemayekî î serekî bo pêşketina aboriya wî welatî û bişênd rêka wê de çareserkirina zorbeya kêşa bikin taybet li di vê qînaxa em em tê de lê wekî yek be bere xwe denê layê dîtir ve pêşî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li vî korbendî pişikdar bibîtin Heftiyeka heftiyê berî hingê El Bexda bû li gel gel berpirsê El Iraqê jî rûyşte xarê ev ronî aşkeriya kiriye ev rewşa Iraq vê gavê tê de ev rewşe xizmeta xelkê Iraqê nake şêwazê îdarê kêşe pitirêt aloz kirîn divêt em zivrîne hindê hewl bidin vê dewletê ava keyin wekû destûrê Iraqê heyin و dewleteka federal binemayekî dewleta federal ev muesesata bêne avakirin û و xizmeteka rêk û pêk bête kirin ev dahate xirb bibîte ve ne meqûl e welatek wekî Iraqê ev rûke pitir 4 milyon û 500 hezar bermîla firoşî bermîla nuxtê bi 100 dolara jî nêzîkî 80 dolara bîtin û ewca rêja feqîr û hejariyê 25ê derbas bibîtin û bêkarî zêde bibît û av nebîtin û xorak nebîtin û Wez'ê yê emnî î akincî nebîtin. Em divê vê daxwaz kin em hemiyê pêk ve harîkariya me bikin, em pêk ve bişên Iraqê li vê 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 rewşê derbas kin û ew şanê me heyn eger hin harîkariya me bikin baweriya me ew e em dê şên gelek kêşa li Iraqê çareser kin lê cihê mixabinê hêşta cenabê Serokê Hikûmetê li Bexda nezivriye ve careka dî çend çend Mûşekê dî havetne kêlgeha Xormor yanî her ew kêlgeh bû ava ku ava çendîn sala ne nabeyna herêmê Bexda. Kompanyayeka Îmaratî li wê derê we berhênanê diket. Ezmûn heye digel van ablûqeyên siyasî herwiha. Havêtina mûşekan ji vî alî û aliyê henê. Diktor Bêwariya pirsiyar ev ye, di nava qeyranan de gelek nûbûn dihêne afirandin. Gelek layenê tey di qeyranan de îstîfadê dikin. Bo nimûne qeyrana koronayê çendîn welatan xêr jê dît. Gelek qeyranê dî çêbûne li ser astê cîhanê ji şer û berhengarbûn û van tişta hemûyan gelek layen hebûne bi şerezayiya xwe bi planên xwe sûd dîtiye ji van qeyranan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê çawa dikarîtin sûd ji van qeyranan û nakokiyên navxwe li ser astên cuda bi taybetî enerjiyê werbigirît? Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî li taybet li kabîna ne yê hemî hewl didatin berdewambûna hemû karî biket, berdewambûna parastina asayîş û emn û jîn û jiyanê li Herêma Kurdistanê ke bûte dibîte cihekî dilxweş bo hemû Iraqiya li tengaviya hemî qesta hêre dikin pitirî hemî erdê dîtir eve her wext her welatekî her cihekî hemin û Asayîş û emin lê ya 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 seqamgîrî nebîtin, hindî te dahat hebît, hindî te îhtiyatê nift û gazê hebît, tu neşê çi kara bikey. Ji bi hindê hewlê herê mezin eve ne, ev hêminiye tena bibîtin, seqamgîriyeka baş hebîtin we bi rêka serboriyet wan welatêt pêşketî rexuriyet me bişên harîkariya wan welata vekêşana serboriyet we wekû Îmarata, wekû Qetera, wekû Welatê yê pêşketî di kertê pîşesaziyê de û zorbeya kompaniyê biyanî jî ew welata çi rastexwe çi nerastexwe di nav Herêma Kurdistanê yê kar dikin. Ev e cihê xweşiyê ye eger bi şên û harîkarî bîtin Herêma Kurdistanê li dû fişanê diheyn çi li îhtiyatê niftê çi yê li gazê dêşêtin ta radeyeka baş kêşa wizê li astê herêmê û li astê Iraqê û eke ziyad jî bîtin binêrte bo derve bo pişikdar bibîtin bo çareserkirina kêşêt aborî ke jêderê wizê jêderekî serekî ye bo çareserkirina wê. Diktor Bêwar Xinisî. Baweriya min ew e ev ê rewşê. Belê. Belê. Baweriya te çi ye? Baweriya min ew e cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev ê rewşa he dê li vî korbendê Yê aboriyê cîhanê bi êxte pêşçavêt wan hemiya rast e heke hengşên em du kara nûkeyê dikeyn, yek parastina herêmê li demekî de rex û riyêt me hêşta gefê DAIŞ berdewam in û kêlgehêt niftê heriyê têne hereşeya li ser hey, tuxî bêt rex û riyêt me li welatî hêminî tê danîne. Eve pêngaveke eger hink bişên em harîkariya wan bikin di kertê pîşesaziyê de divêt hink piştevaniya me bikin hem bo parastina hêminiyê hem bo bikarînana teknolojiya hevçerx bo ewey em pitir karî ser kertê nift û gazê bikin taybet kertê gazê ji de we bibîte jêderê hingê dahatê gaza siruştî et planêt hikûmeta Herêma Kurdistanê beriv pêş ve biçît û bibîte hoya hindê kêşêt Zaxê û yê di Xazê li nav Herêma Kurdistanê û ta radeyekê jî harîkariya Iraqê biket bo çareserkirinê we pişikdar bibîtin li prosa avakirina an pêşketina berdewambûna aboriyê cîhanê taybet Ewropa di rêka hinardina ew xaza zêde diketin biçîte bo sûka cîhanî we eve jî dê cihê Herêma Kurdistanê û cihê dewleta Iraqa federal gehînte astekî gelekî pêşketî. We aştekî pitir bawerî pê bite kirin we seqamgîrî jî dê peyda bît we jîn û jiyana xelkî li Herêma Kurdistanê ber bi xweştir dê çît. Diktor Bêwar Xinisî şarezayê wizeyê gelek spas êvar baş. Spas.